Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mustafa bin û selat û selam li ser ehlê wî û hevalê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de Îmamê Şafiî di derheqê elmandinê de wesyetin li me kirina em ê wa wesyeta bêjin. Van wesiyeta ji bona gênca yanî va orenciya evanê ku diçina mektebê dixwazin ku bielimin, Îmamê Şafiî wiha wesiyet kiriya, wiha tewsiye kiriya, Gerek em van tewsiyê Îmamê Şafiî em ji xwe re bigirin, wextê ku em van tewsiyê wî ji xwe re bigirin, Înşeallah em ê bine zana. Îmamê Şafiî wiha dibêje, Exî len tenalul ilme illa bi sittetin, zekain we hirsin we ictihadin we bulgatin we îrşadu ustazin we tulu zemanin. Dibê bira tu nagihê ilm, Tu nabê însanekî zana. Tu naelmî illa bi şeş tişta ancax tu bielmî. Yanî wextê van şeş tişta tu pêk bênî tê elmî. An tu van pêk newênî tu naelmî. Yek jê zeka in. Gerek zêhnê te hebê. Yanî aqilê te hebê. Mesela însanekî ku di aqil de kêmayiya wî hebê tiştekî fêhm nake. Yanî nikarê fêhm bike. Yanî şertê pêşî gerek aqilê miho hebê, zekaweta miho hebê, zêhnê miho hebê. Ya di duwa we hirs in. Gerek hirsa miho hebê, eşqa miho hebê. Yanî miho bixwaze ku mihoya xwe bielmînî. Hinek jê hene yanî dêwbavê wa wa dişêne mektebê jî ema keyfa wan ji xwendinê re nayê, eşqa wan jê re nîna, hirsa wan nîna. Sonê de naxwînin. Yanî gerek hirsa miho jî hebî. Ya siya we îctîhad in, gerek miho bişuxulê. Yanî miho cehdê bikê. Mesela çû mektebê mielm tişta got guhê xwe bidiyê de. Hate malê ji xwe re tekrar bikê. Ya çara we bulgatin. Gerek hinek ji miho re bêjin. Yanî dersa matematîkê kes ji miho re nebêje mielm nebêje miho naelmê. Kîmyayê, fenê yanî çi çi ders bê ku hinek ji miho re nebêjin miho naelmê. Mesela, go bêzê xwe elmên me Quranê neçe cem malê Elîbêtkê nexwînî na elmî. Yanî gerek hinek jî ji miho re bêjin. Ya pênca, We îrşadu ustazin. Yanî gerek ji seydayê xwe re îqenc bê. Gerek ji mielmê xwe re îqenc bê. Mesela, em bêjin diçê dersa Quranê gerek qedrê seydayê xwe bigirê. Diçê mektebê gerek qedrê mielmê xwe bigirê. Wextê ku qedrê mielmê xwe negirê tiştekî ji wî mielmî naelmî. Ya şeşa, we tûl û zeman in, gerek zemanê wî jî hebê. Mesela însanekî bêje bê ez ê di salekê de bime mielm ne mumkun e. Însanekî bê bê salekê de bime doxtor ne mumkun e. Ê di salekê de bime mela ne mumkun e. Yanî gerek zeman hebê. Yanî bixwênê bixwênê heta ku zemanê wî werê wê di yê bê mielm jî, bê mela jî, bê doxtor jî, bê muhendis jî yanî evan şerta gerek pêk bênî. Heqeten wesiyetine zaf xweş in. Zekaweta miho hebê. Miho hirsa miho hebe, miho bişuxilê, hinek ji miho re bêjin, miho seydayê xwe re qenc bê û zemanê miho hebe. Dibê carekê min di kitabekê de dît, dibê Fatîh Sultan Mehmed guhê xwe nedida dersa xwe. Yanî li qarşê seydayê xwe dirabû. Seyda Meyzan got çiştekî yanî nikarê bidiyê de wî, nikarê bielmênî. Heyra bixwêna yanî weke got bê tirs didanê de digot bavê min padîşah a. Yanî xwe bi bavê xwe mezin dikir. Guhê xwe nedida dersa xwe, guhê xwe nedida seydayê xwe. Dibê seydayê wî Aqşemsedîna diçê ji bavê wî re dibêje. Dibê sultanê min hal û meselê Fatîh ev in. Yanî ez dibêjimê de biya min nake. Dibêje bavê min sultan a yanî pişte quwetê ji te digirê. Dibê sultan wiha Seyda re dibêje. Dibê Seyda dibê ez ê siba di wextê dersê de ez ê êma medresê. Yanî cihê ku dersê dibêje. Ez ê werime wir. Wextê ku ez hatim el dêrî naxim. Ez ê dîrek êma hindir û ti jî li erza min bide. Yanî bêje bê bê derkeve derva ma min ho halo tê cemsê de, ma min ho halo tê hizûra xwe de, yanî min bike der. Bê sultanê min çawa çi dibê? Dibê madem ki ez sultan im ez wilo ji te re dibêjim. Dibê temam. Werhasil wextê ku dersa Fatîh dibêjê di wextê dersa wî de sultan tê hindirû. Wextê ku tê hindirû tê cem seyda, selamê li seyda dike, seyda selama wî divegerênê û seyda dibêjê de dibê ma ma edeb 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 heya yanî qaîde hena çawa tu li dêrî naxê tu tê hindirû. Yanî ma gerek te li dêrî xistibana, te gotibana ma misihada te heya, eger ku min misihade kiribane tê ji nû ka hatibana. Yanî hema tu dîrek tê hindir û ma wilo çê dibê? Biqeş te derkeve derva, li dêrî bixa û ji nû ka were. Siltan jî dibê sêde li qusûrê nimêzêna min xeta kir û diçê derva li dêrî didê û tê dibê kerem ke tê hindir û dirûnê ji xwe re hevdû re xeber didin. Ev Fatîh yanî kurê Siltan dibê pek dibê min pişta xwe bi bavê xwe germ dikir min digot yanî bavê min Siltan a Seyda nikarê qarişmişî min bê. Ava yanî Seyda karê bi bavê min jî yanî bavê min jî yanî hukmê wî ji seriyê bavê min re ye. Dibê ewro ewro guhê xwe da dersa xwe. Êdî gelî misilmana heqîqeten Xeta dêwbava yek jê zarokê xwe dişiyêne mektebê, hê li malê mesele gelek jê ne tevek. Gelek jê dibêjin dibê mielm mecbûr e dersê ji we re bêjî. Mielm nikarê dengê xwe li we kê. Ma mielm karê dengê xwe li we kê? Yanî yan jî li malê behsa wa bi başî nakin. Yanî pesnê mielma nadin, her mielma kêm dikin. Zaroka xwe berî bişênê camiyê, li malê qedrê seyda bav nizanê, bi xweşî behsa seyda nakin û wextê zaroka xwe dişênê camiyê jî dibê mala ma karê li we dê, mala nikarê li we dê. Werhasil yanî tu hurmetê nadine malê, nadine seyda, zarokê wa jî yê geleka jî li mekteba ne qedir dine seydayê xwe, ne qedir dine mielimê xwe. Û di solonê de ew zarok nezan dimînin. Pey re poşman dibin ema feyde nake. Însanekî ku herê dixtor û biya dixtor neke, êla xwe bila êşa xwe bikişênê. Yanî dixtor reçetê bidiyê de ama biya dixtor nekê ev însan rehet nabê. Mecbûr e cezayê wê êşa xwe bikişênî. Êdî heqîqeten wextê me zarokê xwe şiyandine mektebê gerek em qedr û qîmet bidine mielma, em qedr û qîmet bidine seydayê xwe ji bona ku zarokê me jî Qedr û qîmet bidine mielmê xwe. Xeberdana wa bêxine serê xwe de. Wextê ku dêwbav. Qedrê mielm bigirin, hurmetê jê re bigirin, li malê bi qencî behsa mielm bikin. Bêjne zarokê xwe bê bê emanet biya mielmê xwe bikin, ji mielmê xwe re qenc bin, wî rehetsiz nekin, di dersê de hevalê xwe rehetsiz nekin. Ev ev zarok yê biya dêwbavê xwe kin yê bê demekî mielm yanî gerek miho biya wî bikê yê wê xeberdane wî êxne serê xwe de û yê li mektebê biya mielmê xwe kin, li camiyê biya seydayê xwe kin, ev zarok yê ji xwe re elim in. Gelî misilmana yanî edeb zehf onemlî ya. Yanî edeba li qarşê seyda û feqih, edeba li qarşê mielm û orencî zehf onemlî ya. Wextê ku orencî qedrê mielmê xwe bigirê ew ew orencî yê ji wî mielmî faydê stênê. Û mielm jî gelî misilmana gerek şefqetlî bin. Mala gerek şefqetlî bin. Ornekek dîsî min di cîkî de dît, orencîkik dibêjê, dibê rojekê di sinif de min silgiya hevalê xwe bir, heke qelemteraşa hevalê xwe dibê min dizî bû. Yanî di sinif de ji hevalê xwe tiştekî wa diziya. Em bêjin bila silgî bê. Dibê silgî dizî bû, xeber giha mealm. Mealm got kê silgî biriye bêne dibê kesî dengê xwe nekir, ez jî ditirsam ema min neda ez ê çawa silgiyê dim. Dibê mealm got ema got her kesekî çavê xwe bigirin ez ê eremê kim. Ez ê li berîkê we meyzênim ji bo ne got bînim. Dibê werhasil hemû we çavê xwe girt, min jî çavê xwe girt, meyzan destê mealm kete berîka min de û silgî derxist. Dibê wilo ber xwe ketim, wilo ber xwe ketim, min got yanî hexte mealm dengê xwe li min bike yan jî yê bê were ber textê û di qarşê orenciya de yê min rezîl bike. Dibê mealm wilo nekir. Dibê got her kesekê çavê xwe vekin, dibê me çavê xwe vekir, dibê silgiya wî orencî çû dagî de. Dibê min jî min digot kayê kengî min şikerekê. Dibê mekteb xilas bû jî eşkere nekirim. Me ew mekteba xilas kir, pey re bû ma yanî xwe yê îş. Heke heke bûwe mielm, heke bûwe muhendis, dibê rojekê li parqê me ew mielmê xwe dît. Dibê mielmê xwe dît û ez çûme destê wî, dibê ji min re got, got min tu nas nekirî. Got min got xoca ew zarokê got silgî dizî ez ew im. Got got hek tu wî? Got navê xwe jî got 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 ma û tu bûyî? Got min got belê ma te nas nekirim. Te nizanîbû got min biriya? Got min nizanîbû got te silgî biriya. Got min got çawa ma ne te ji berîka min derxist? Got wextê got min got ewe çavê xwe bigirin min jî çavê xwe girtibû. Yanî min nexwest got ez zanibim bê kûjan orenciyê min silgî diziya. Ji bona got çiqa got çav ez çav pê ketim ew diziya wî ne wê ber çavê min. Êdî gelî misilmana hem hem orencî gerek qedrê seydayê xwe bigirin, meelmê xwe bigirin, hem meelm gerek li qarşê orenciya seyda li qarşê orenciya merhametlî bin, şefqetlî bin. Û hem jî aîla orenciya gerek hem qedrê seyda bigirê hem qedrê mielm bigirê ji bona ku zarokê wa ilmekî xweşik bielmin. Dîsa gelî misilmana ji bo genca dibêjim, seydalerê me dibêjin dibê heta tu dewr û dersan nekê tekrar û mesrûf Di dunyayê tu nabê ne meşhûr û ne marûf. Dibê tu heta dewrê xwe û dersê xwe tu tekrar nekê, di dunyayê de ne tu tê naskirin û ne tu meşhûr dibê. Yanî yek ji sebebê ku miho bielmê jî gerek miho dersê xwe tekrar bikê, dewamlî miho ji xwe re bixwênî. Heqîqeten yanî evan wesiyetê va alima Xuda ji wa razî bê gelekî xweş bûn. Xuda Azze we Cella tiştê ku me elimîna pê menfîetê bidê me û. Xuda Azze we Celle me bielmînê tiştê ku menfîetê bidê me û Xuda Azze we Celle ilmê me, zanebûna me zêde bike. Ev dua Pêxember aleyhî selatû we selam kiriye, Allahümme enfi'nî bîmâ allemtenî. Gotiye Ya Rabbî tiştê ku te elimand me, tu menfîetê pê bide min, we ellimnî mâ yenfi'unî. Tu min bielimîne tiştê ku menfîetê bidê min, we zidnî ilmen, tu ilmê min zêde bikî. Êdî em jî dibêjin Ya Rabbî tu ilmê me zêde bikî û Ya Rabbî tu bikê ku em bi ilmê xwe menfîetê bibînin û ilmê ku menfîetê bidê me tu me bielmênî wî ilmî. Xeberdana me dawî hemd ji Rabbê alemê re bin.